Ev hacizê ji hacizê Hilko heta Seydeliya Deham heme ser vê şari'ê ye. Ev şari heme te bûne koncal xira bûye. Ji ber em çiqa rapora jî hildidin ji wan re bi me ve nayên. Şari yanî ser teqrîben hema quweta Qamişlo teqrîben nîvê tê ser vê şari'ê. Û ev şare koncalê tev xirab bûne, ziftayê tev xirab bûye. Ji bo bi kehrîzê gotin em ê bi me didînin. Belediyê hatin lê nerîn xetitandin û çûn nema vegeriyan. Yanî ew jî em hêvîdiyar in ji belediya xwe ku belediya me vî karî pêk bîne ji bo miletê me, ji bo daxwaziya vî miletî. Û şar'ê me giş xerabe ne, Xwedê min nema karin gavekê bavêjin em giş dibin herî û seyare nikare di vir here. Em hêvî û reca ji we hene ku vê şar'a me xweş bikin û. Û cadê me maşallah tu dibînî her kortalik metrok e, ne dûzan ma ne meqes man. Seyarak nikare di vir re here. Ne beledîk nayê, serf sehî tune, av nameşe, baranik xurt tê gişt me vedigere. 2016 xaniyê min xera bû. Ana em mefreqa Hîkonê. Xwedê ev mefreq gelkî xera bûye. Ji hev ketiye. Ava koncal ava xuya ye. Mitrogek wîrê. Yanî seyra gotiye derbas vê rast ters jî na. Û ev çilê par dibe ne ziwa dibe û ne çê dibe û ne çê dikin û ku nakin jî şekwal qedimî jî kes çê nake. Seyre hemû ji hev ketine. Ava ji xwe seyrê min anê derbas bê mitrogê dakev koncalê. Divê rast ters jî na. Û kes çê nake. Ne beledî tê û ne kes tê. Wek ana riya Hilko, ew mefreqa Hilko li cem nuqta asayîşê di wir de par me çêkiribû. Çi şar'ê Hilko hebûn heme me dest pê kirin me çêkirin. Ew şar'e gelkî şexal e. Ji ber ku seyare gelkî têr dirin û tên hema me me çêkiribû me got em ê Wilo me got mueqeten em ê çêkin belkî em zift bikin. Wî çaxî jî îhtîmal tune bû me hişt yanî. Me got me di 2019 de em ê dîsa çêkin. Gelek şer'ê me hene ne ew tenê hene wek siyahî wek şer'ê Hilko hene wek meselen li Hilêliyê Komîna Şehîd Serhed heye wek Komîna Şoreş heye gelek şer'ê me hene nehatin çêkirin. Me nê di 2019 de çêkiriba Îhtîmal tune bû, me dest ne bi beqaya kir û ne hecer mikeser kir. Me kiriye bernamcê xwe di, di bernamcê me di, di 2020 di ana îhtîmal go vebê, berî her tiştî em ê dest va şer'ê go gelkî xerab bûne û gelkî milet pêr diezibê, em ê dest bi wa şer'a bikin. Ew bi xwe ana di bernamcê me de ye go em dest pê bikin.